Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz bi bernama Hindik û Rindik em pêşberî we ne. Heta bûme guldank, mi derbas kir 40 dank. Kesekî bawermend wexta ku di camekanekê de li guldankeke xweşik bi teecub temaşe dike wiha dibêje, Ey guldanka xweşik, te ev xweşikbûn çawa bi dest xist? Guldank bi zimanê hal wiha bersiv dide, Ey kurê Adem, wextê tu li vê xweşikbûn temaşe dikî, qet zen nekî ku ez hêsanî kiya me vê xweşikbûnê. Bi rastî ez demekê herî bûm. Hunermendek hat, rahişte min, li min xist. Di nav destê xwe de ez perçiqandim û sitiram. Hemberî eziyeta ez nedebirîm, min bi qîrîn got ji kerema xwe îdî bes e. Hunermend beşişî û got hê ne niha. Hunermend piştre ez danîm ser textekî û li wir li dora xwe çûm û hatim. Serê min gêj bû. Bi qîrîn min got ji kerema xwe min ji vê textê xilas bik, ez êdî naxwazim li dora xwe her û werim. Belê hunermend beşişî û wextê got hê ne niha. Rahişte min û ez xistim firnê. Agirê wê gûr kir û derî li min girt. Îca min hunermend di paca firnê de dît. Her çiqe bi wir de diçû firin germtir dibû. Îdî min ji xwe re digot, Ev hunermend biryara xwe daye îdî ê min bişewitêne û ê min bikuje. Min hew debar kir ji alîkî ve min got, min li dîwarê firnê xist û ji alîkî jî min got, Hewar, hewar. Belê dikeniya û digot, Hê ne niha, hê ne niha. Piştî saetek derbas bû firin vekir, min ji firnê derxist û danî ser masê, firçek û hinek boyax anî, hêdî hêdî ez boyax dikirim. Belê îca ez diqdiqîm û min got hoste ji kerema xwe bes e wilo neke ez dienitênim. Keniya û eynî bersiv da, hê ne niha, hê ne niha. Piştre dîsa ez girtim ber xwe û bi alî firnê ve meşiya. Ji tirsa min kir ez bimrama, min kir hewar ji kerema xwe dîsa min nexe firnê. Li min guhdarî nekir, ez dîsa xistim firnê, sincirandim û pîleya firnê kir di qat. Min got ha îca ê min bikuje. Pace, pacêre bi çavekî bergerîn min li hostenerî. Wî dîsa got, Hê ne niha, hê ne niha, belê vê carê min di dilopek hêstir ji çavê wî hat. Tam min digot ez ê nefesa xwe bidim, dawî, nefesa dawî ez ê bidim. Hoste deriyê firnê derxist û bi hesreta hênkayiyê ez dimabûm, min bêhna xwe berda. Hunermend min danî cîhekî bilind, vê carê got û pirsî, Îca tu tam bû weke ku min tu dixwazî? Tu dixwazî li mirêkê li xwe biner? Min got, Erê, ka ez binerim. Mirêkek danî ber min, ez teecub mam û min got, Ev ne ez im, ez perçek herî bûm. Got, Ev tu yî, ev tiştên ku tu eziyet û te'de dî, wêya te gihaşt vê halê, wê ev şekil datle, wê te kir mukemmel. Ger wextê te tu perçek herî bû, ez li ser te nexebitiyama, tê hişk biba û biçûya. Ger min tu nedabaniya ser text, tê bibana toz û gubar. Ger min te nexista firnê û germ nekira tê biqelişiya. Min tu boyax nekiriya reng nedaya te. Çênedibû. Belê tiştê hêz û quwet da te, tiştê cara duyem got min te xist firnê wê ya te kir tu îro te anî ev xweşikbûna hanê. Belê Guldank got mala te ava got mil te godar nekir. Ez Guldanka xweşik ez mehcûb im ku min ev gotin ji te re kirin. Min digot qey tê xisarekê bidi min. Min bibexşîne, min nizanibû ku tu ji min bêtir min hez dikî. Mala te ava. Belê ev meselok xweş, jiyan bi dersa dibe geş. Temaşevanên ezîz, çîroka me qediya ka bê em ê ji xwe re çi ders û şîreta derxin. Belê em li ser bifikirin em ê karibin gelek şîretan jê bigirin. Bi kurtayî em bêjin em mîna perçek herîne di destê kê de? Di destê qudretê de. Bi bela û musîbeta me dikhîne. Belê kesê ku dixwaze hem ji hundir hem ji derv xweşik bibe bila sênga xwe ji bela re veke. Xwe bi her alî ji bo kar û xebatên olî û dînî amade bike, ji bo rê û rêza Rebbê Alemê xwe amade bike. Belê ew kesê ku bi sebirê, bi hîkmet temaşe bike û ji bo gihaştina xwe alîkar be, wê weke guldankê cihekî bilind bi dest bixe. Ew cih jî bihişt bi xwe ye. Wî çaxî ka werin wek kalên xwe Seyda û Ustad û rêzanê xwe Bedîuzzeman Seîd Nûrsî bi hev ra bêjin, Elhemdulillahî ala kullî hal sîwel kufrî wed-delal. Belê daha dika bi xatirê we şeva we yî mayî xweş. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.